Belgeyên çeteyên DAIŞ'ê li ser piyê wan kesê ku êrîşî taxa Şêmeqsûd û Eşrefiyê dikirin êdî bi dîmen, bi foto ev yekaya hate belgekirin. Ji xwe niha û li ser ekranê dibînin ev kesê ku La îlahe illallah li ser aniya wan hatiye nivîsandin. Ev kesana êrîşî taxa Şêmeqsûd û Eşrefiyê kirine bi serbestî. Lê herî dawî jî qaşo hêzên navdewletî dibêjin em şerê wan li Sûriyê dikin. Lê kesê ku êrîşî taxa Şêmesûd, êrîşî sivîlan, êrîşî hêzên ewlekariya hundirîn kirin, ev kesanan in niha hûn serê wan yanî şiklê wan hûn sîlahê wan li ser ekrana Ronahî TV dibînin temaşevanên hêja ev ya ji aliyê ragihandina wa ve hate belgekirin me xwest em weke belge ji wer derxin ser ekranê Ronahî TV ku DAIŞ'ê êrîşî taxa Şêmesûd û Eşrefiyê dikir ji xwe ji şêwazê wan yê şer diyar bû bê çawa DAIŞ'ê yan jî çeteyên DAIŞ'ê çawa li serê siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef 2019 kir, her wiha Barîn Kobanê di şerê Efrînê 2018 de kir. Me dît ku endama Hêza Ewlekariya Hundirîn ji qatê suyemîn avêtin xwarê û bi gotina La ilahe illallah û wê bavêje ev yekaya hate belgekirin û cîhan êdî li hemberî vê yekê bêdeng e.